Hejmareke ji çalakvanên Ermen li parêzgeha Hesekê ji mehekê ve ye dest bi kursên fêrbûna zimanê Ermenî kirine. Ew ên ku beşdarî xulên fêrbûna zimên dibin dibêjin ew dixwazin zimanê xwe biparêzin û hişyariyê di nava xelkê xwe de belav bikin. Li gorî amarên Neteweyên Yekbûyî ji ber şerê navxweyî li Sûriyê nêzîkî 15,000 Ermenî ji Sûriyê koçber bûne. Hejmarekê ji çalakvanên Ermen li Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji mehekê ve dest bi korsên fêrbûna zimanê Ermenî kiriye. Mebesta wan amadekirina mamosteyên wî zimanî ye û derbaskirina materyalên wî zimanî di nav rêbaza xwendinê de li dibistanên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hevalên me yên li vê derê ji Ermenên diyasporayê ne ku ji zimanê dayika xwe bêpar mane. Êdî tên waneyên zimanê Ermenî distînin da ku fêrî zimanê xwe yê dayikê bibin. Bi mebesta ku ev ziman li nav gel belav bibe, ji serê vê mehê ve me dest bi kursa ziman kiriye. Beşdarbûyên van kursan nîşanê bo yekê didin ku serbarî fêrbûnê, armanca wan ew e ku hişyarî û rewşenbîriyê li nav civaka Ermenî belav bikin û zanyariyan derbarê çand, civak û dîroka Ermenan nîşan bidin. Her bi gotina wan beşdarbûyan armanc ji van kursan vejandin û zindîkirina Zimanê Ermenî ye, bi taybetî ji bo Ermenên li diyasporayê. Halî em nihawil nisterca luxetna û. Aniha em hewl didin zimanê xwe vegerînin û ji nû ve zindî bikin. Ev kursên ku dibin ji bo dema nêzîka mehekê ve hatine destpêkirin. Em vê weke gavekî gelekî baş dibînin ji bo zindîkirin û vegerandina zimanê Ermenî. Aniha jî em waneyên zimanê Ermenî dibin. Ji bo ku em bibin mamoste û em waneyan bidin zarokan û xelkên ku pêwîstiya wan bi fêrbûna zimanê Ermenî heye. Hevdem li gel gihiştina rizgarbûyên ji komkujiya Ermenan li Tirkiyeyê sala 1915 an revenda Ermenî li Sûriyê di navbera salên 1015 heta 1020 an pêk hat. Li gorî zanyariyan derdora 98,000 Ermenî li Heleb, Şam, Dêrezor û Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi cih bûn, bi taybetî li Qamişlo, Dirbêsiyê, Til Temir û Hesekê. Nivîsgeha Koordînatorê Bilindê Ermenî ji bo karûbarên diyasporayê ragihandiye ku derdora 60,000 kesên Ermen di dema şerê dehsalî yê Sûriyê de ji wî welatî reviyane û hejmara Ermenên mayî li Sûriyê bi nêzîka 30,000 kesî tê texmînkirin. Her bi sedema krîza Sûriyê hejmara Ermenan li Rojavayê Kurdistanê daketiye nêzîka 3850 kesî ku gelek ji wan koçber bûne. Ajansa Penaberan a Neteweyên Yekbûyî jî nîşan bo yekê daye ku bi sedema rewşa Sûriyê derdora 15,000 Ermenî jî ji wî welatî reviyane û vegeriyane Ermenistanê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.